13 ya 14. 14. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd pasın her şey Allah Rabbi Rabbi aleme ya. Salatu ve selamı Xuda ser peygamberê me bil seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi vesselam û li ser malbatê wî hêşa û heval hogirê wî û diliya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê gulqê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çendê Ramazanê ye? Îro çi sê? Heşt e. Îro sêşema? Neha sê de. Ma neh roj e. Bele bes neha. Nehê meha Ramazanê ji sala 1400 ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam û çardehê meha Gulanê ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîlan vê dersa dixwînin ji suretê Maîde ayeta 32 heta 36. Ayeta beriya wê behsa çi dikir? Her du kurê Adem, Qabîl û Habîl. Got Qabîl Habîl kuştibû. Yekî got em karin ma bername wa parve bikin. Belê Xwedê xêra we qebûl kir. Hûn parve bikin Xwedê Teala xêra we qebûl kir Xwedê ji we razî bê hûn jî dibine Xwedan xêr înşallah. Baş e qenc e. Erê ayeta beriya vê behsa çi dibû? Habîl û Qabîl kuştibû. Erê Qabîl wextê ku Habîl kuştibû. Haydê Xwedê Teala bi min eclî zalîka. Ji ber vê yekê ji ber vî tiştê ku Qabîl kirî ev a ku birayê xwe kuşt. Ketebna me jî me nivîsand ala benî Îsraîl me li ser benî Îsraîliya me hal û me ferz kir. Me got enno şeno hal. Men qetele nefsen bi xeyrî nefsen. Kesê ku nefsekê bikuje bê ku nefsek kuştî. Yanî yekî kuştin nekiriye û rabê wî bikuje. Ew fesad fil arzî. Bê ku yek fesadiyê û fitne û nexweşiyê di dinyayê de li ser wê erdê bike. Heger kufir, heger zina, heger rê li ber xelkê qut bike yan wekî dî. Fesadî çi ye? Mesela kufir. Fesadiya mezin ku li ser erda Xwedê, di mala Xwedê de înkara Xweda û bêemriya Xweda were kirin, dînê Xwedê newê qebûl kirin, qanûna Xweda were red kirin, were înkar kirin. Zulma mezin, fesadiya mezin kufir e. Zina fesadiya. Rêbirî rê li ber xelkê qut bikin, bikevine riya de xelkê bişelhên, talan bikin, ev fesadî ye û nehwê wê. Yanî yekî yek nekuştiye û yekî fesadî nekiriye ser wê erdê, yanî kufir nekiriye, zina nekiriye û rabê yek yekî wî bikuje, yek kuştinê bike, fekeennema her wekî qetele nase cemî'en, weke ku însan hemû kuştibin. A. Lê wadê ku kuştin heq kiribe, mesela yekî yekî yek kuşt, ew jê were kuştin. Yek zinayê bike, wî zewcandî bê, ew jê were kuştin. Kafir bê, em ê ewil teblîga Îslamê jê re kin. Heger qebûl kir, kir, qebûl nekir, heger ehl kitêb bê, filan û yehûdî bê, em ê bê cizya xwe bide. Cizya xwe jî da, da. Bila î ser dînê xwe bê û em pê re şer nakin. Lê wextê ku ez misliman jî nabim û ez cizya xwe jî nadim, em ê pê re şer bikin, em ê pê re herbê bikin, yê were kuştin. Yanî yê ku rê li ber xelkê qut bikin. Yê ku bikevine riya de û kuştinê bikin û malê xelkê ji wan bistênin, ew jî were kuştin. Erê. Lê bê sebebekî rabe yekekî bikuje fekeenema her wekî qetele nase cemî'en weke ku însan hemû kuştibin. Wa men ehyaha, kesê ku êdî nefsekê îhya bike, yanî wî nekuje, wî ji kuştinê xilas bike, fekeenema her wekî ehya nase cemî'en, weke ku însan hemû îhya kiribin, ji kuştinê xilas kiribin. Erê. Çima? Min heysu İbn Abbas bêje yanî manayê min heysu intihakî hurmetiha mesela yekî dikuje weke ku însan hemî kuştibin. Çima wê hurmeta wî çi dike diperçiqêne. Wadê ku wî sax bike jî wê hurmeta wî muhafaza dike. Yanî wî ji kuştinê xilas dike ê xwe Teala kuştin heram kiriye. Ê wextê ku tu wê heramiyê tu binpê bikê. Ev weke gote însan hemî kuştine. Te ew hurmet te muhafaze kir weke gote însan hemû îhya kirin. Yekê gotê bo adam hene de. Şikira we den dû me ku derê sê. Em li Xelîla, gundê Xelîla, navçeya Kerboran, bajarê Mêrdînê. Xelîla gundê Kerboran e. Kerboran jî navçeya Mêrdînê ye. Nêzî Midyatê, Hezexê. Ev bû çi? Em gane kudê. ولقد أرسلنا ولقد جاءتهم. ولقد muheqeq جاءتهم ji van Îsraîliya re hat rusuluna gelek resûlê me ji van Îsraîliya re hatin. Yanî me gelek resûl ji Îsraîliya re şiyandin bil beyînat digel mucîzan. Sima piştre inne kesîren minhum gelek ji wan e ba'de zalîka piştî ku me resûl şiyandin jî fil arzî li ser wê erdê le musrîfûne yanî digel ku me ji va Îsraîliya re me gelek resûl şiyandin jî van Îsraîliya çi kirin? Îsraîl yahû Yahûdî ne? Belê Yahûdî ne zarokê Îsraîl. Avana gelekê va çi kirin li ser wê erdê îsraf yanî ji hed derbas kirin. Qanûnê Xuda binpê kirin. Sînorê Xudê derbas kirin. Aha. İnne kesîre minhum le musrîfûn yanî mucawîzûne li hedda. Hudûdê Xuda, sînorê Xuda derbas kirin. Çawa? Bil kufrî wel qetlî we geyr zalîka. Kafir bûn, hine kuştin kirin, pêxember kuştin, hevd kuştin û xeyrê wê. Îsraf. Maneyê îsraf çi ye? Derbasbûna ji hudûd û sînora. Tu hudûd û sînorê Xwedê tu derbas bikê, tê gotin musrif. Lê îdî ev ayeta niha, got eva niha wê werê ayeta si û siya derheqê çi de nazil bû? Dibê we nezene nazil bû fil Arniyîna, Araniyîn, navê qebîlekê ye. Hatine Medînê û a nexweş bû. Qebîlekek navê wê dibê Aranî a nexweş bû, hatine Medînê. Pêxem yanî got me nexweş in. Pêxember jî feezîne lehum ennebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem en yexrucu ilel îbilî got hene çolê nav keriyê deveha ve yeşrebu min ebwaliha ji mîza wa deveha vexwin ji şîrê wa deveha vexwin Ji bo wî got ev nexweşiya wa ji we herî. Şivanê pêxember bûn aleyhî selatû weselam ê ku li ber tezê devehê zikatê wa bûn. Çi zemanê got yan jî ne devehê zikatê bûn. Şivanê pêxemberê me bûn. Şivanê pêxember bûn. Belê. Çi zemanê ku çûne wê dirê navî keriyî ê deveha û vexwarin û rehet bûn, qetelû ra'in Nebî sallallahu aleyhi ve sellem erê şivanê pêxember kuştin û we istaqul îbîla û ew deveh jî ajotin ji xwe re birin. Ha ha. Piştî ku vana halo kir îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got înnema ancak Cezaullezîne, cezayê wayê ku yuharîbûn Allah ve Resûleh, ku herbê bi Xuda û Resûlê wî de dikin. Yanî çira herbê bi Xuda û Resûlê dikin? Bî muharabetil muslimîn. Wateyê ku tu herbê bi Mislimanan re bikê, weke ku te herb te bi Xuda û Resûlê wî de kiriye. Avanê ku herbê bi Xuda û Resûl re dikin, we yes'ûne fil ardî fesaden û li ser wê erdê fitne û fesadiyê dikin. Çawa dikevine rêya de rê li ber xelkê dibirin, wa dişelihênin, wa talan dikin. Ha cezayê vana en yuqetelû, ew jî wene kuştin. Ew yusallebu yan wene daleqandin, ew tuqetta'a eydîhim we arculuhum, dest û lingê wan wene jêkirin min xîlafin çeporast. Destê rastê lingê çepê. Destê wana û lingê wana çeperast wene jêkirin. Ew yan jî yunfew minel arzî ji wî welatî wene dûrkirin. Erê. Êdî em ê kê bikujin? Destê kê jêkin? Kê daliqên? Ê niha bêjin. Fel qetlu lîmen qetele feqet. Heger ev însan kuştin kirbê ew jê werê kuştin. Em ê wî daliqênin wesselb û daliqandin lîmen qetele û axeze mala. Hem kuştinê dike û malê wa jî dibê. Hinek kevne riya da. Wan însana dikujin jî û malê wa jî wa distênin. Êna xwe em jî em ê wa daliqênin. Wel qet'u em ê destê wa bibirin lîmen axeze male we lem yeqtul. Mal distênê lê wa nakujê. Em ê destê wî û lingê wî çeperast em ê jêkin. Û we nefiyo ava ku em ê wî ji welatê wî dûr bikin lîmen axava feqet. Dikeve riya de wa ditirsênê lê belê malê wa ji wa nastênê û wa nakujê em jî em ê wî ji welatê wî dûr bikin. Ev Îbn Abbas dibêje. Îmamê Şafî jî wilo dibêje. Erê we essehu qewleyhî enne sulbe selasen ba'del qetlî. Sê roja me wî li daliqandî bihêlin piştî ku me wî kuşt. Hineka gotêna wela beriya wê. Beriya ku em wî bikujin em ê hinekî daliqin pişta me wî bikujin. Îdî weyelhaqu bin nefî weke nefiyê ma eşbohu. Me got em ê wî ji welatê wî dûr bikin bişêne sirgûnê. Yan jî weke wê em ê wî tenkîl bikin. Barekî giran yanî em ê hebs bidinê de yan perekî giran ceza em ê bidinê de. Dêrî bê xelîfê îslamê çi munasib dîtî wî cezayê bidî de. Ha zalîka ev ceza Xwe Teala çima vî cezayî dê va însana? Zalîke lehum xizyun ev zelîlbûn û rezîlbûnek e ji wan re fi dunya di dinyayê de. Ev di dinyayê de teqena rezîl û riswa bibin û ji xwe welehum fil axireti ezabun azîm û di axiretê de ezabekî wan yê mezin heye. Yanî ezabê agir. Naxwe ê ku vî sinetî bike cezayê wan ev e. Kesê ku bêna welam vî cezayî qebûl nakin ya piştî ku Xwedê dibêje vî cezayî bidin ew jî bêna welam vî cezayî qebûl nakin dîsa ew însan dibe kafir. Dibe ku tiştê ku Xweda gotiye hemû yek bi yek bê îhtîraz wene qebûlkirin. Îllellezîne tabû ha îlla ê ku tobe kiribe vanê ku herbê bi Xweda û pêxember re dikin pişte tobe kiribin. Yan jî wel quttaî ev ê ku dikevine rêya de rê li ber xelkê dibirin û pişte tobe bikin. Ew jî min qebilî en teqdîrû eleyhim, berî ku em wan zetim bikin. Hê ku neketine nav lapê me de û tobe bikin, em ceza nakin. Lê piştî ku ketine nav lapê me de, me wan zetim kir û hê ji nû bê me tobe ye, ew nayê qebûlkirin. Em ê dîsa cezayê wan bidine wan. Fe'lemû zanibin ku enne Allaha Gafûrun, Xwe Teala efû dike wî tiştê ku heta niha kirin û Rehîmun bîhim û Xwe Teala ji wan re rehimkar e. Abere bizalika dûne fela tehudduhum. Ezena, got heger berî em wî zetim bikin, tewbe bike, Xwe Teala yê Xefûr û Rehîm e. Çima wilo got fela bila gotan fela tehudduhum wa ceza nekin. Na got yufîde enû la yesqutu anhu bi tewbetihi. Gava tewbe bike jî hudûd ev hed ji dest jê naçin. Ha hudûdê Xwedê. Yanî cezayê Xwedê ser radibê lê cezayê hiqûqê ademiya ser narabe. Wextê ku malê xelkê dizî bê ew tobe bike jî em ê destê wî jêkin. Keda zahir e. Welem ara men tearraza lehu. Dibê halê ji min re xuya dibe û kesekî dî ku behs kiribê min nedîtiye. Feiza qetele û axeze malê yekî kuştin kir û malê wî jî stand. Ew jî were kuştin û yê destê wî were jêkirin lê nayê daliqandin. Du qewlê Şafî hene ê eseh ev e. Û toba wî jî feyde nade. Yani toba wî wî ji cezayê dinyayê xilas nake. Ha dibe ku wî di Xwe Teala wî efû bike li axiretê lê wekî dî tobe bike jî wî ji vî cezayê dinyayê xilas nake. Ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê ittequllaha Ji Xwedê bitirsin. Yanî ji ezabê Xwedê bitirsin. Çawa yanî? Îtaiya wî bikin. Webtegû talebe bikin îleyhî bal Xwedê ve elwesîlete. Yanî tiştekî ku we bigihînê Xwedê. Weke çi? Wa tiştê ku bigihînê bal Xwedê ve ku çi ye? Taetê wî ye. Mesela bi taet miho digihê Xwedê Teala. We cahîdû fî sebîlîhî û diriya Xwedê de. Na xwe miho şêx û ziyareta weliya miho nagihê Xwedê. Na, belê yanî. Wesîle çi ya? Yanî taet. Taleba te taet kir tê bigihê Xwedê. We cahidû fî sebîlîhî û di riya Xwedê de cîhadê bike. Mesela Xwe Teala emir dike, dibê cîhadê bike. Ji bo çi? Lî î'layî dînîhî, ji bo ku dînê Xwe Teala bi ser bikeve. Dînê Xuda bibe hakim. Gava dînê Xudê ne hakim bê nelê yanî ev qat tişta dî yanî nelê ye. Safî nabê. İnşallah ku dînê Xuda hatiye ku bibe hakim. Leallekum tuflihun da hûn çi bikin? Hûn îflah bibin, hûn kar û qezenc bikin. Ha nexwe kar û qezenc di çi de ye? Di cîhadê de ye. Ha di teqwayê de ye. Di talaba wesîlê de ye. İnnellezîne keferû Muheqeq wanê kafir lew enne lehum eger ji wan re çê bibe ma fil ardî cemî'en tiştê erdê hemû ê kafira bin û mislehu me'ehu û bi qasî wê jî pê re liyeftedû min bîhî min ezabî yewmil qiyamet ji bo ku wî tiştî Ji xwe re bikine fidayî ji ber ezabê qiyametê. Em ê kine fidayî deqena ezabê qiyametê em ji xwe jê xilas bikin. Dîsa ma tuqubîle mînhum ji wan nayê qebûl kirin. Yanî tiştê dinyayê û bi qasî wê hemû ji kafira re bê ji bo ku ji xwe re bikine fidayî ji wan nayê qebûl kirin. Welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş elîm heye. Tamam. Min. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesna li Allahê Rabbil Rabbil Alemin.